Silav roj baş hevan hêvîdarim herkes baş e. Ji roj çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Weke nûçeya destpêkê encama xelata Nobelê diyar bû ka em binêrin dane kê xelata aştiya Nobelê dan seroka muxalefeta Venezuelayê û Donald Trump jî hêviya xwe wenda kir. Îsal pir li bendê bû ku vê xelatê bigire. Xelata aştiya Nobelê Vespê yani Vespê jî na beriya nîv saetî hate ragihandin hevanno. Ez hema ji we re bêjim xelata aştiya Nobelê hate ragihandin û nedan serokê Amerîkayê Donald Trump. Li şûna wî xelat dan seroka muxalefeta welatê Venezuelayê Maria Corina Machado'yê. Komîteya Nobelê ya Norwêcê diyar kir ku xelat ji ber tekoşîna wê ya bêwestan ya ji bo aştiyê li Venezuelayê û ji bo xebatên wê yê aştiyê ji bo aştiyê li cîhanê dane Maria Corina Machado'yê. Komîteyê got ev naskirneke adîl e ji bo kesekê ku hema tevahiya jiyana xwe daye ji bo xebata di rêya aştî û rizgariyê de ye. Hûn merix dikin ka çewa ye em hema bînin ser ekranê jî hevanno ji bo em bibînin rewşa wê em bibînin. Tamam. Dişibe Kurdan li ser xêrî be tişna be kî heq bike bila jêra be. Bi vîya we hevanno niha komîteyê beyan kir ji ber serokatiya wê ya wêrek xwedî cesaret fedekar ji bo xebata wê ya ji bo bi destxistina aştî û nirxên demokratîk xelat heq kiriye. Ew li Venezuelayê li hember binpêkirinên mafê mirovan yên dibin desthilata rejîma Maduro da tê koşiya ye. İlham Ahmed jî namzet bû. Ez vê spê wisa pê hesiyam. Lê ji ber ku me hê aştî pêk neaniye belkî jî li pêşiya me hê wextekî pir fireh maye. Pêdiviya me Kurda jî bi xelat melatê wan tune ye. Ya bila bihêlin bihêlin em bijîn, bihêlin em pergala xwe bidomînin, pêdiviya me bi xelat melata wan jî tune ye. Nobela wan jî bila ji wan re be. Bila bidin Donald Trump, bila bidin Erdogan, bila bidin şerxwazan qet ne mesele ye hevanno. Hûn tev bi xêr hatin. Di derbarê Qesedê de nûçe hene, şer û pevçûn hene. Li Xezayê jî pêvajoya aştî heye, li hevatin çêbûye. Li vê sibê em pê hesiyan ku İsraîlê carekî din bombe kiriye. Mesele çi ye ka em hinekî hîn bibin. Ez vê sibê ketim Ajansa Anadolu'yê jî hevanno ye. Min got ka hela çi heye çi tune. Ajansa Anadolu beşa kurmancî jî vekirine. Baş e. Hakikaten saziyê me li Ewropayê hene mesela beşa wana kurmancî tune ye. Hin malperên Tirkî vekirine, hevalê me vekirine ha. Kurdan vekirine bi Tirkî. Tu nêrî tenê Tirkiye beşa wana Kurdî jî tune. Anadolu Ajansî Kurdî vekiriye. Problem çi ye? Navê Kurdistanê bi kar nayînin. Alerjiyekî wan heye li hember navê Kurdistanê. Binêrin Nêçîrvan Barzanî hatiye Tirkiye ew qise geriyaye hevdîtin pêkaniye. Navê wî İKYB ye çi ye tiştekî wisa. Îja beşa kurmancî jî mesela herema Kurd ya Iraqê ye HKİ. Serokê HKİ hatiye Tirkiye divê. Serokê HKİ çi ye? Va partî ye, va dewlet e, va ya çi ye? Heqaretekî ew qas mezin ancak Tirkiye dikare li Kurdan bike. Wekî din li derekê din ê dunyayê tune. Navê Kurdistanê jî bi kar nayîne. Serokê HKİ. Tiştekî wisa dibe ya tu çawa dewletî, tu çawa welatî, tu çawa pêvajoya aştiyê dayî, navê pêvajoya aştiyê lê dike Tirkiyeyekî bê teror yani tenazül nake navê Kurd û Kurdistanê bilêv bike. Di înadê wan de be jî hevanno navê Kurdistanê tim bibêjin. Mesela tu wextê dibêjin Nêçîrvan Barzanî, wextê gotinê fireh bikin jî dibêjin serokê Herêma Kurd, Herêma Kurd ya Iraqê. Herêma Kurd ya Iraqê tune ye. Ew der Kurdistana Federal e. Herêma Kurdistanê ye, navê wî heye û vê divê merû bi Tirka bide fehmkirin. Em vê canikê bînin jêr, em hema dest bi nûçeyên xwe dên din bikin. Hevanno ji bîr nekin saet di hejdan de vê êvarê Ehmed Gulabî derê Mîvanê min e. Em ê hem pêvajoya li Tirkiye, hem meseleya li Xezayê û hem jî tekîliya dewleta Tirkiye bi Sûriye rojevara wê çawa şekil bigire.
Amede kariyen şerê dewleta Tirkiye li hember rojava wê çawabe. Wana hemî bi Ehmed Gulabî derê re em ê nîqaş bikin, şîrove bikin. Pirsê we hebin hûn jî pirs bikin. Ehmed Gulabî dere dîplomatekî berê ê Kurdan e. Xwedî tecrübe ye. Rêveberê Arwar TV ye. Vêgavê rojnamegerî dike lê çavderê siyasî ye. Yani demekî şêwirmendî kiriye di mesela siyasetê de yani fehm dike. Ji tekiliyên bi Ewropayê re Konseyê Ewropayê baş nas dike. Parlamentoya mekanîzmaya Parlamentoya Ewropayê nas dike. Meseleyên NATOyê nas dike. Tekiliya welatên Ewropayê bi Tirkiye re baş nas dike. Yani deka hinek backgrounda însanan hebe mirov bu yerên ku îro diqewimin baştir dikare ji nav hev derbixe şîrove bike. Ez dibêjim Ehmed Gulabî dere yek ji wan kesan e ku xwedî rabirdûye, xwedî background tê dikare meseleyê hinekî bi çavekî din binêre, dikare cuda şîrove bike ka em binirin ew ê çi bibe îşev? Ew ê çi bibêje? Îşev ji me re. Saet di 18 de li gorî saeta Ewropayê ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin. Ev yek. Ya din jî hevano Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku komên çekdar yên girêdayê hikûmeta Sûriye êrişî xaleke wan ya li çoltera Dêrê Zorê kiriye. Êrişi bi dronekê pêkhatiye li gundê Meratê. Şervanekî wan li wê derê şehîd bûye, neh şervan birîndar bûne. Mesele ciddî ye. Vê spiya. Qesedê da zanîn ku hêzê wan wekî bersivekê demildest çavkaniyên êrişê ji xwe re kirine hedef. Li çeperên komên êrişkar ên li aliyê din êçemê Firatê dane ziyanên yani ziyanên pêwîst dane wan. Em wisa bibêjin. Wekî din Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Enqereyê bû bi Hakan Fîdan re ve Recep Tayyip Erdogan re hevdîtinên cuda pêkanî. Di mesela ala wana li ser masê de hinek hate nîqaşkirin di medya civakî de ez goh nadim van detayên biçûk. Yani em dibêjin aş çûye ew li pê çemçexûnê ketine. Ya dewleta Tirkiye dijminê sondxarê yê milletê Kurd e navê Kurdistanê bilêv nake. Yani ji Kurdistanê re dibêje Herêma Kurd başê ku navê Kurd qebûl kirine hûn radibin behsa ala Kurdistanê dikin. Mêrîk ala Kurdistanê ji xwe nîşan nade. Alerjiya wan heye, dijminahiya wan heye. Vê tiştê em qebûl bikin, qebûl bikin. Çare tune yani. Rastiya dewleta Tirkiye ev e. Yani qaşû bi Kurdan re li hev tên navê pêvajoyî jî Tirkiye bê teror e. Yani heqaretekî ew qas mezin dibe hevan na. Na çavê wan li petrola Başûrê Kurdistanê ye. Çima Trump ji wan re gotiye ya bazara xwe bazirganiya xwe ya bi Rûsya re hinekî kêm bikin. Gaz û petrolê ji zêde ji Rûsyayê nekirin. Tirkiye Erdogan gotiye ka em çi bikin? Ka em çi bixwin? Temam. Dibêje we demê tekîliya xwe bi Kurdistanê re baş bike. Nêçîrvan Barzanî ji ber vê yekê vexwendin Tirkiye dixwazin hinek destayên ser petrola Başûrê Kurdistanê. Sudanî jî niha di Erîfeya hilbijartinan de Sudanî jî mirovekî dewleta Tirkiye. Erdogan ji wê ji Başûrê Kurdistanê bixwaze ku piştgirî bidin Sudanî ji bo carekê din were hilbijartin. Ji ber ku tekîlî wan heye, meseleyên gendelî heye nava wan de. Yani bazariya Erdogan ya bi Sudanê re hinekî taybet e. Di mesela petrolê de jî. Zarokên Tayyip Erdogan û derdora wî jî di nava vî karî dane. Mesele derveyî dewletan e hevan ma. Hinek tekîliyên karên nel rê heye, sextekarî heye. Hem karên dewletê bi rêva dibin hem sextekarî. Hemî nava hev de. Mesela pêdivî bi şîrketekî hebe ji bo derxistina petrolê naçe şîrketekî hey naxe faaliyetê. Şîrketekî taybetî li ser derdora xwe ava dike awî dixe faaliyetê. Mesela Tayyip Erdogan weke numune ji Venezuela eger şekir bîne, bixwaze şekir bîne, bi rêya şîrketekî bîne, naçe şîrketekî hey ya Tirkiye naxe îhalê li ser navê wî şîrketê şekir nayîne. Bi derdora xwe şîrketekî dide çê kirin, ew şîrketê dixe xizmetê, çi şekir heye êdî hemî bi rêya wî şîrketê tê. Yani şîrket ya wî ye, a xwe ye. Ji ber vê yekê hemî şîrketên li Tirkiye ji Tayyip Erdogan re dixe bitin. Ew şîrketên ku par nedin Tayyip Erdogan dest datîne ser. Weke malbata Uzanan, mesela Cem Uzan wana. Weke ew xwediyê televizyonê hebû, Doğan, Moğan. Dest datîne ser wan. Çünkü para hatê de nabîne.
Divê di her şirketê de para wî hebe. Îjê ev edet bilanekî ve welatê me he, hevan no? Bilan neyê welatê me edet. Edetê gendeliyê ye. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Enqereyê hem bi Hakan Fîdan re hem bi Recep Tayyip Erdogan re hevdîtinên cuda cuda pêkanîn. Nêçîrvan Barzanî piştî hevdîtina bi Tayyip Erdogan re beyan kir ku ew kêfxweş e, derfetekî di dema Xwedê bû. Ji bo ku em nêrînên xwe li ser mijarên herêmî, li ser pêwendiyên stratejîk yên Îraq û Herêma Kurdistanê yên bi Tirkiye re par vê bikin, divê me firsen îmkan dît me nîqaş kiriye di nava xwe de. Me her wiha behsa rêyên bihêzkirina zêdetir ya hevkariya xwe, pêşxistina aştî, aramî, geşedanên herêmî kir. Vaya me dû jî ji we re gotibû. Mijara sereke ya civînan ji nûva destpêkirina hindardekirina petrola Herêma Kurdistanê ye. Binêrin. Xweş e ev ye. Yani ji nûva merû petrolê derbixe, derbasê Tirkiye bike, di ser Tirkiye re derbixe bazara cîhanê yan jî bi şeklekî bifroşe Tirkiye. Hem gaz hem petrol. Wekî din jî tiştek ku ji Nêçîrvan Barzanî hatiye xwestin, gotinên xwe ên di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê hinekî baldar be, ji gotinên xwe baldar be. Behsa federasyonê neke, behsa xweseriyê neke. Behsa tevlîbûn, entegrasyona Xesedê ya bi artêşa Sûriye re bike. Yani di vî walî de hinekî zext li Nêçîrvan Barzanî kirine. Di mesela Rojavayê Kurdistanê de. Sibê du sibê wextê tiştekî bibe, divê piştgirî bide dewleta Tirkiye. Tabii vana aliyê dewleta Tirkiye dixwazin zextê li Nêçîrvan Barzanî bikin. Nêçîrvan Barzanî çi qas li gorî daxwaza wan tev digere, êdî ew meselekî din e. Yani tiştek ku ji Nêçîrvan Barzanî hatiye xwestin. Bazirganiya petrolê, yani petrola Başûrê Kurdistanê derbasî Tirkiye bikin. Piştgirî bide Sudanî, Serokwezîrê niha yê Iraqê. Di hilbijartinên pêşiya me de, yê li Iraqê de. Li Rojavayê Kurdistanê divê piştgiriyekê tam bide entegrasyona Xesedê ya bi artêşa Sûriye re. Ya din, Pergala Xweseriyê, Federasyonê bilêv neke. Numuneya li Iraqê, yani Îraqa îroyîn ya federal weke numune nîşan nede ji bo Sûriye. Vana hemî tiştê ku ji Nêçîrvan Barzanî hatine xwestin ew in. Gelek tiştê din hene, ama tiştê ku me eleqedar dike ev e. Ez tenê bînim bîra we, divê ji bo Tirkiye gelekî mühîm e bizanibe ku Herêma Kurdistanê piştgiriyekê tam dide Sudanî. Di hilbijartinê pêşme. Ya din jî di dema hevdîtina li Amerîkayê de Donald Trump û Erdogan li ser kêmkirina ithalata gaz û petrola Rûsyayê li hev kiribûn. Yani Trump jî xwestibûn ku gaz û petrol ji Rûsyayê zêde nekire. Ji ber vê yekê jî ihtiyaciya Tirkiye bi çavkaniyên alternatîf heye. Ku yek ji wan jî Herêma Başûrê Kurdistanê ye. Meselekî din jî meseleya hevan balafirgeha Silêmaniyê. Mesela balafirgeha Silêmaniyê tê gotin ku di wê hevdîtinê de Tayyip Erdogan ji Nêçîrvan Barzanî pirsiye wekî din daxwaza te qet çi heye? Nêçîrvan Barzanî gotiye ya qedexeya balafirê firînê danîne ser balafirgeha Silêmaniyê dixwazim hûn rakin. Rica dikim hûn wê qedexê rakin. Tayyip Erdogan gotiye haya em jê tune. Rabiye telefonê saziya ku bi vê meselê re eleqedar dibe ya firîn û balafir û filan filan. Gotiye ev mesela Silêmaniyê çi ye? Dew çi ye? Jêra gotine serokê min me qedexe daniye ser Silêmaniyê ji ber ku tekiliya wan hebiye bi YPG re, nizam çir re û PKK re filan bêvan Recep Tayyip Erdogan gotiye temam rake. Tayyip Erdogan ji Barzanî pirsiye ji bo te çima xisa mühîm e Silêmaniyê, balafirgeha wê derê û firîna balafiran. Nêçîrvan Barzanî gotiye tu zanî nîvê min ji Silêmaniyê ye. Yani ez Silêmaniyî me. We demê gotiye tu çi bixwazî em daxwaza te tînin cih bes bibêje ji me re qet nemese ji bo te daxwazên me bi qîmetin. Gotiye Tayyip Erdogan qaşo ji Nêçîrvan Barzanî re nizanim çi qas rast e. Tiştê wisa tê gotin. Ev yek hevan di vê çarçovê de li ser daxwaza Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Recep Tayyip Erdogan qedexeya li ser geştên esmanî yên balafirgeha navnetewî ya Silêmaniyê rakir. Di demeke nêz de esmanê Tirkiye û ji geştên ji balafirgeha Silêmaniyê re vebin. Yani hem firîna balafiran ber bi Silêmaniyê ve û hem jî ji Silêmaniyê wextê balafir radibin bikaribin
di ser Tirkiye derbasê cîhanê bibin. Biryar di civîna dohya di navbera Nêçîrvan Barzanî û Recep Tayyip Erdogan de li Enqereyê hate dayîn. Berdevkê yenekê ragihand ku em destxweşî li hewlên birê Serokê Herêma Kurdistanê dikin. Em bi nûçeya bi dawîbûna dorpêça li ser balafirgeha navnetewî ya Silêmaniyê kêfxweşin. Di vê naberê de navê balafirgehê jî bûye balafirgeha navnetewî ya Celal Talebanê. Waliyê Silêmanî jî spasiya xwe pêşkêşî Nêçîrvan Barzanî kiriye. Yani di encama xebatekê dîplomatîk de qedexeya firîna balafiran rabû. Amerîkayê ceza danî ser hin komên li Iraqê. Wezareta Xezîneyê ya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê doh carekî din ceza danî ser komên ku piştevaniya Îranê digirin û beyan kir ku ev kom ne tenê ji mirina welatiyên Amerîkî berpirsiyarin, her wiha aborî ekonomiya Iraqê lawaz dikin, biriya gendelî, bazirganiyê çavkaniyê welê talan dikin, nahêlin hikûmeteke li Iraqê ava bibe, bi vî rengî gefê li ewlekariya herêmê dixwin. Di nava koman de ku ketine ber cezayan, Ketayîb Hizbullah jî heye ku ji aliyê Washingtonê ve weke rêxistinekê terorîst hatiye îlan kirin beriyan ha. Serokê Amerîkayê Donald Trump iddia kiribû ku vê komê di berdana akademisyena İsraîlî Rûs Elizabeth Tusurkov de rol lîstibû ku sala 2023 de hatibû revandin. Wekî din Serokê Komîteya Olimpiyatê Navnetewî, ne navnetewî, netewî. Serokê Komîteya Olimpiyatê Netewî ya Iraqê. Kesekî bi navê Akil Müftîn heye, birayî wî jî heye, Alî Müftîn. Balkêşe ev her du jî ketine ber cezayên Amerîkayê. Hevan no qesede bû 10 salî ev ji bo we tê çi manê û kerema xwe re fikrê xwe jî min re beyan bikin. Qesedê di 10 saliya xwe de çi soz dan? Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi boneya salvegera damezrandina xwe ya dehemîn daxuyaniyekê weşand. Daxuyanî bi vî awayê me qismekî jê neqandiye. Me hemî nexistiye vê derê ji we re hemiya naxwînim. Tiştê ku ez texmîn dikim û eleqedar dike. Bi boneya salvegera dehemîn ya damezrandina hêzên me, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê em bi serbilindî hemû qehreman, hemû lihengên Qesedê, gelê me ê li Bakur Rojdatê Sûriyê ê li seranserê Sûriyê em silav dikin. Bi hev re bingeha vê pêvajoya netewî ya berfireh me ava kir. Ev proje ji îradeya gel baweriya wan bi mafê wan yê jiyaneke azad û rûmet derkete holê. Hêzên me li ser mîrate li ser fedakariya yekîneyên parastina gel YPG, li ser mîrateya yekîneyên parastina jin YPG di dema herî tarî ê dîroka Sûriyê de hate damezrandin. Di demekî de ku gelek hêz qûwet ketin nava şerê navxweyî, Hêzên Sûriya Demokratîk rêyeke cudatir hilbijart. Rêya parastina welat, rêya parastina mirovan. Wan ala xwe ji bo berjewendî fayîdeyên teng bilind nekirin. İspat kir ku ew hêzeke neteweyî ye, li ser axa Sûriyê ji hemû pêkhateyên wê hatiye avekirin, di nava gelê Sûriyê ji bo wî şer dikin. Şerên hêzên me li dijî terorîzmê ne tenê pevçûnên leşkerî bûn, lê ew şerekî hebûn, şerekî rûmet, exlaqa netewî bûn. Qesedê ji bo parastina hemû mirovahiyê şer kir û carekê din îspat kir ku îradeya gelê azad dikare li dijî tarîtiyê bi ser bikeve. Bi projeya xwe ya neteweyî û demokratîk, Quwetên Sûriya Demokratîk Qesedê modeleke bê hempa ya rêveberiya xweser û rêveberiya sivîl ava kir. Li ser bingeha azadî, wekhevî, edaleta civakî, li ser bingeha beşdariya hemû pêkhateyan ava bû. Ev proje ne alternatîfeke ji bo Sûriyê bû. Lê rêyeke ber bi Sûriyeke demokratîk ve bû. Sûriyeke azad, bê zordarî, bê terorîzm. Îro Qesedê li Bakur Rojdatê Sûriyê bûye stûneke aramiyê, bûye stûneke ewlehiyê, bûye hevkarê bi bandor di nava hewldanên navnetewî yên ji bo şerê li dijî terorîzmê de. Her wiha bûye hêzeke siyasî û leşkerî ya berpirsyar ku hem li hundir hem jî li derve cihê rêzgirtinê ye. Hêzên Sûriya Demokratîk wê girêdayê rêgezên xwe yên bingehîn bimîne ku li ser wan hatiye damezrandin. Rêgezên parastina gelin. Ev prensîp çi ne? Rêgezên parastina gel, rêgezên parastina rûmeta welat,
بردوامکردنا تکوشین حتی که ام سوریه که آزاد دموکراتیک و اوله جبو همو گلن وی دری آوا بکن اما دوی رگزی ده بدومینن خباتا خواه تکوشین خواه دبیجه قصده yani dibêje em ne xwedî heremekî alternatîfin. Projeyê qesedê ne alternatîfa Sûriyeyê ye. Yani em cudahiyê naxwazin, cihêbûnê naxwazin. Em dikarin proje xwe li temamê Sûriyê pêk bînin. Duê manê de. Wekî din endamên komîsyonê hene, komîsyon wê biçe Amedê hevanno. Endamên Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê ya Parlamentoya Tirkiye wê biçe Amedê goh bidin daxwazên xelkê. Celal Fırat, parlamenterê Dem Partiye ku di aynî demê de endamê Komîsyona Meclîsê ye, Meclîsa Tirkiye ragihand ku komîsyon wê bi seroketiya Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş roja hevdê mehê biçe serdana Amedê. Celal Fırat da zanîn ku komîsyon wê li gel saziyên civaka sivîl û şaredariyan bicive. Komîsyon heta niha 14 civîn pêkanîne. Çavlerêya ku piştî serdanan dest bi amedekirina rapora pêşniyazên ji bo serrastkirina yasayî bike. Amedekirina raporan me ji we re gotibû 7-8-9 meh dikare bajo. Yani hemî tiştê ku hatine godarîkirin di çarçoveya vê komîsyonê de wê were nivîsandin weke rapor pêşniyaz wê lê were zêdekirin û heta ku pêşkêşî parlamentoyê were kirin 7-8 meh derbastin. û paşê parlamento dikeve dewrê. Eger tatil matil çênebe îje ew dikevin dewrê ka ew ê çawa bikin. Bana hemî problemin. Yani wext dixwaze. Ha ji bo me Kurda wext çiqas giring e ez wî jî nizanim. Belkî di nava wextê de ev mesele çê bibe baştir e. Konjonktûra siyasî ya rojdata navîn diguhere. Zû diguhere. Belkî ji Kurdan re çareseriyekî din were peyda kirin. Heta ku ev pêvajo bi dawî bibe, belkî Kurdistan ava bibe. Belkî pêvajo nemîne jî. Li Xezayê mesele çi ye? Niha tam di vê demê de ku behsa agirbestê tê kirin, behsa lehvatinê tê kirin, aştiyê tê kirin, li İsraîl vê serê sibê bombeyek avêt hin heremên cuda ên Xezayê. Bombe avêt ka encam nediyare lê çima giring e ji ber ku dikare zerar bide vê pêvajoyê. Civînekî berfireh hate li darxistin li Misrê, gelek welatên Ereb tevlî bûn, însanên ku ji aştiyê ji şer fehm dikin tevlî bûn, însanên navbênkar. Qasî ku dibêjin Tirkiye xwedî rolekê giring e di aştiya Hamas û İsraîlê de. Êdî ji xelas te nizanim. Dewleta Tirkiye qaşo ji hin projeyan hatibû derxistin. Qaşo divê dîzayna rojdata navîn de êdî nexwedî rol bû. Eger rola dewleta Tirkiye zêde bibe, navbera xwe û İsraîlê baş bike, ji bo me Kurdan ne baş e. Ne baş e. Yani dewleta Tirkiye divê di qada navnetewî de bikeve tengasiyê, bikeve zorê. Divê li dervey projeyan were hîştin, ji bo ku fayda me Kurdan tê de hebe. Heta ku di projeyekê de dewleta Tirkiye hebe ji me re zirnik nakeve. Serokê Ofîsa Siyasî ya Tevgera Hamasê ya li Xezayê ragihand ku Hamasê ji aliyê navbênkaran û Amerîkayê ve garantî wergirtiye ku şerê İsraîlê yê li Xezayê bi temamî bi dawî biye. Serokê Ofîsa Siyasî ya Tevgera Hamasê yê li Xezayê Xelîl heye da zanîn ku ji bo bidawîanîna şer bi cîhanîna agirbestekê mayîn de û lehevkirina li ser pevguhertina dîlên Filîstînî û İsraîlê ew gihîştine rêkeftinekê. Xelîl heye di peyamekê vîdeoyî de got em îro gihîştine lehevkirinekî ji bo bidawîanîna şer û destdirêjiya li ser gelê me, destpêkirina bi cîhanîna agirbestekê mayîn de, vekişîna hêzên dagirker, anîna alîkariyan, vekirina deriyê refahê bi her du aliyan ve û bi hevguhertina dîlan divê em radgihînin. Me li hev kiriye. Wê di sûd û pêncî girtiyên Hamasî yên li İsraîlê ku cezayê heta li wan hatiye birî, li gel 1700 girtiyên din yên xelkê Xezayê ku piştî heftê cotmeha 2023 hatine binçavkirin, li gel hemû zarok û jinan ew ê tev bêne berdan li gorî lehevkirinê. Wekî din dibêje me ji birayên navbênkar rêveberiya Amerîkayê me ji wan garantî wergirtiye hemiyan teqezî li ser wê yekê kiriye ku şer bi temamî bi dawî dibe. Em ê bi hêzên niştimanî îslamî re
ji bo temamkirina gavên din, ji bo bi destxistina berjewendiyên gelê Filîstînê, ji bo diyarkirina çarenûsa xwe, em ê karê xwe bidomînin heta kengê, heta ku dewleta serbixwe ya Filîstînê ava bibe ku paytexta wê jî Qudus be. Wekî din Xelîl heye çi dibêje, me bi berpirsyareke mezin, berpirsiyariyekê mezin nêzîkatiya plana serok Donald Trump dibe me erê kir. Me bersivekê pêşkêş kir ku berjewendî û mafê gelê me misoger dike, xwînrijandinê radiwestîne. Nêrîna me ya ji bo rawestandina şer ew jî di nav da ye. Çi ne? Hevano hinekî behsa xwe dike, behsa Hamasê dike. Dibe piştî ku İsraîlê êrişê me kir, cîhan matma li hember bexşîn, qurbanî, berxwedan, li hember sebra we, yani bang li milletê xwe dike. Ji ber ku hûn rastî şerekî hatin ku cîhanê mîneka wê nedîtiye we li hember zilmê, li hember hovîtiya artêşa dijmin komkujiyan we li ber xwe da. Serokê Amerîkayê Donald Trump doh rêkeftina di navbera İsraîl û Hamasê de pêşrast kiribû. Donald Trump ragihandibû ku di pêvajoya jinûva avakirina Xezayê de milletê Filîstînê yê li Xezayê wê li wê derê bimîne, ew ê bizdarê zorê ji wê derê neyne derxistin. Da zanîn ku ew plan dike roja yekşemiyê, yani sibê ne du sibê, biçe serdana rojhilata navê. Trump wekî din dibêje pêvajoyê agirbesta li Xezayê wê mayînde be, ew ê baş bimeşe. Hemû welatên herêmê piştgiriyê didin vê planê. Dîl wê roja duşemiyê yan roja sêşemiyê ew ê vegerin. Yani li hev du veguherînin. Dibe ku ez şahediya vê meselê jî bikim, ez li wê derê bim. Ez hêvî dikim ku li wir bim. Em plan dikin ku roja yekşemiyê bi rê kevin, ez bi kelecan li benda wê me. Niha Donald Trump ew xwasa ket nava hewlên ji bo aştiyê hem li Ukrayna hem li rojhilata navîn. Belkî hemî ji bo xelata Nobelê ya aştiyê bû. Li îro eşkere bû ku xelat nedane Donald Trump, dane kesekî din. Yani ji Venezuelayê Maria Corina Machado'yê xelat wergirtiye. Ew jî çalakereke, yani di muxalefeta Venezuelayê de cih digire ji bo aştî û ji bo rawestandina şer tim têkoşiya ye. Li hember binpêkirina mafê mirovan têkoşiya ye. Yani Donald Trump wenda kir. Li Filîpînê li beravên girava Mindanao erdhejekî bi hêza 7.4 pîleyan çêbû, saziya lêkolînên jeolîtîk ya Amerîkayê ragihand ku navenda erdhejê 20 kilometre li rojatê bajarê Santiagoyê ye. Di erdhejê de ku bixasî 6 kilometre di kurayiya erdê de çêbiye, gelekî kûr e. 6 kilometre heqeten pir kûr e. Heta niha tu ziyanên canî yê maddî nehatine ragihandin. Normal erdhejê li Tirkiye çê dibin, bixasî 10 kilometre dibin erdê de ye, veya 6 kilometre. Yani eger veya hinekî ser rûya erdê biya, perîşan dibû. Li gorî medyayê herêmî Enstitûya Volkanolojî Sîsmolojiyê ya Filîpînê piştî erdhejê şiyariya tsunamî hatiye dayîn. Dibe ku ji ber ku peravê deryayê okyanusê eger pêlên behrê bilind bibin, jê re dibêjin tsunamî, zirarekî pir mezin, ji erdhejê jî pir mezintir dikare bibe temamê herêmê. Gelek girav dibin avê de dimînin. Hevalê me yê li Frankfurtê ji kerema xwe re. Kesê ku li Frankfurtê li me temaşe dike hene? Hevalên ku li me temaşe dikin, aha bila biçin vê derê ji kerema xwe re. Adres li vê derê ye. Frankfurter Buschmesse 2025 û weşanxane neqeşe, hûn dikarin biçin wê derê. Hal 5.1 a 26 ew ye li Frankfurtê ye. Mesele çi ye? Dew çi ye hevano? Danasîna romana nû ya Helîm Yusuf bi Almanî derketiye. Romana wî bi Almanî derketiye, îja danasîna wî heye. Li Frankfurtê tê nasandin. Roja şemiyê ye, yani 18 Cotmehê 2025 saet di navbera 12 û 13 de ye. Cihê wî ji xwe diyar e,
weşanên nexşeyê fuara pirtûkan ya Frankfurtê ye û nas dikin hevalê Frankfurtê dikarin biçin, kesên hezkiriyên edebiyatê dikarin ji bajarên cuda birêk hevin biçin wê derê. Yani pir nivîskar hene, hûn dikarin nas bikin, fotoğrafan bikişînin. Heqeten xweş e. Xwazî ciyê min nêz biya. Cenevre pir dûr e ji wê derê. Dibêje em ê romana min ya nû ku Elizabeth Ruetz ji Kurdî wergerandiye Almanî, hezkirin li ber siya alên reş bidin naskirin, dibe em wî bidin naskirin wê yekem car were belavkirin. Tiştekî jî heye hûn dikarin piştgirî bidin weşanxana Nexşê hevanin. Weşanxana bi tenê ku ji Rojavayê Kurdistanê tê Almanyê ev e weşanxana Nexşê hûn dikarin biçin piştgirî bidin wê derê. Weşanxanaya Kurdan ya îsal beşdarê pêşengeha pirtûkan ya navdewletî ya Frankfurtê dibe. Tiştekî pir xweş e. Binêrin weşanxaneyekê bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê hatiye vexwendin tê Frankfurtê tevlî pêşengeha pirtûka dibe û Helîm Yusuf jî li wê derê mîvan e ew ê axaftinekê bike. Axaftin hem Kurdî ye hem Almanî ye di navbera saet 12 û 13 de roja 18 Mehê. Roja 18 Mehê teqebûlê kîjan rojê dike? Şemî roja cumartesî. Hûn dikarin biçin temaşe bikin. Ev jî bi vî şeklî ye. Wekî din berê ku ez xatir ji we bixwazim ji bîr nekin ji kerema xwe re saet di 18 de li gorî saeta Ewropayê, saet di 19 de li gorî saeta Kurdistanê Ehmed Gulebî derê mîvanê min e. Em ê bûyerên siyasî yên li rojheta navîn Tirkiye Kurdistanê em ê analîz bikin, em ê şîrove bikin. Ez ê pirsan jê bipirsim, ew ê bersiv bide, ew ê tecrübeyên xwe, backgroundta xwe hemî dayne ser masê tevî bi pirsên we jî. Bi hêviya rojên xweş azad, dem baş hevalna.